بهیس و بێ عەلەقە نەمینن. مشکێ مالێ di derza dîwêr de li xwe dîgê malê temaşe dikir. Dît ku wa li mitbaxê pakêtekê vedikin. Gelo li hundir tiştekî xwarinê heye. Bîskek derbas bû, mişko dît ku ew pakêt feqa mişka ye û bi xwe ket. Haho li malê feqa mişka heye feq. Mirîşkê li mişko nêrî hema wisa bi tewrek xemsar serê xwe rakir û kire qiteqit. Wî mişkokên rebin dewele neme selameyî û tu xwe sara wê jî ji mer tune. Çi ji mer re yadê qurban. Mişko piştî destek ji mirîşkê nedît, ji bêçaretî rabû baz da çû cem bi zina bi qoloç. Haho li malê feqa mişka heye feq. Pir xemgînim birayê mişko. Ji duha pêve tu tiştek ji min nayê. Tu bawer be tê di nav duayê min de be. Mişkoyê neçar ev car berî da çêleka belek. Haho li malê feqa mişka heye feq. Birayê mişko pir xemgînim min eleqe nakim. Êdî fehm kir ku ew ê bi tena serê xwe li hember vê feqa xwediyê malê bimîne. Vê şevê deng ji kesî nedihat. Tu dibê qey belkî her kes mirine. Mişkoyê reben tî û birçî bû. Wer ku westiya bû hindik mabû çavî min bihata girtin. Ji nişka ve carê dengek bihîst. Ev deng ji feqa mişkan dihat. Pîreka xwediyê malê ji bo bê ka çi ketiye feqê ji navnivînê xwe baz da çû mitbaxê. Di tariyê de ferq nekiribû ku deriya mar ketiye feqê. Canê marê ku ketiye feqê di êşiya û xwe avêt ser nigê pîrekê û bi nigê wê veda. Zilamê malê zû bi zû xanima xwe bircem tixtor. Tixtoran jahra mar paqij kirin û nigê wê pêçan. Zilamê han xanima xwe anî malê. Zilamê malê dada kêra xwe û çû mirîşk ser jê kir û ava goştê mirîşkê da xanima xwe. Pîreka nexweş hebkî ser xwe hat. Piştî cîran jî bi nexweşiya pîrekê hesiyan hatin ziyaret kirin. Ji bo îkramî wan bikin, zilamê malê çû bi zina bi qolo jî ser jê kir. Pîrek her çû nexweşiya wê lê giran bû. Tê fêmkirin ku mar zêde bijehr bû. Çend roj derbas bû, pîreka wî şîfa nedît û rehmet kir. Gelek mirov hatin ser cenazeyê wê. Ji bo xwarinek bi goşt çêbike û têra hemmiyan bike, zilamê malê rabû çû çêleka belek jî ser jê kir. Mişko di zîka li wan hemû hewadîsên di qewmî temaşe dikir.